Belê temşevanên hêja her li ser vê bûyera ku niha li bajarê Amûdê rû didê, em ê hinekî fireh bikin li ser vê mijarê em bêhtir em ê zanyariyan li ser bistînin. Biriya Mihemed Şwêş ew jî serokê Encûmena Xwecihî li bajarê Amûdê û ji Amûdê me re bê. Dem baş kak Mihemed. Destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin yanî ev bûyera ku niha ji aliyê PYD'ê rû didê ku ew êrîşî Malê Kurdan li bajarê Amûdê dikin da ku navê ciwan û gencan tomar bikin ji bo leşkeriya neçar. Ev yek rast e. Dem baş ji te re û ji temaşevanê Ark Zagros re. Xwişka me ev wek ihsaekê çêdikin. Dibêjin em ihsaê çêdikin, em binerin bi çend xort û çend keç di her malekê de. Belê. Ewan bi nisbet ji bi nisbet ji Ji tecnîda eskerî de ev biryar ji aliyê rêveberiyê derketiye û em wek encûman em ne menî ne pê. Belê. Yanî niha ev bûyer tiştek wisa li Amûdê em bêjin bajarê Amûdê rû dide. Yanî asayîşa PYD'ê bi ser mala de digire û nava tomar dike. Ne asayîş e, wek lîcana çêkirine ihsaiye çêdikin. Ne baş bes Amûdê û dordora Amûdê jî yanî gundê Amûdê jî dirin. Belê. Niha ew malbatê ku diçin cem wa û navê xortê wan tomar dikin. Yanî ew malbat jî vê yekê dipejirîne yanî ew qebûl dikin ku navê wa were tomarkirin ji bo rojekê ji roja amade amade bin ji wek em bêjin leşkeriya neçar. Xwişka me ew malên hene eslen dibêjin em ne defter aîla me heye û ne ew yê me hene û em nadin. Malên jê hene nadin jî û malên jê ji xwe wek dibêjin dibê ev evaya van pirsa ji me nekin em xurtê me hene û ne keçê me hene. Belê. Yanî ew çawa dikin dema ku tên xurta tomar dikin? Yanî ew li ser nasnamê wan wa dibin? Yanî çi çi em bêjin peywendî di navbera nasnama û leşkeriya neçar ji aliyê PYD'ê ve heye? Heger tu ji me re bidê xuyakirin. Ew dibêjin ew dibêjin ka defter aîla we hûn çend şexs in di malê de? Belê. Ê xwediyê malê ê min li gor malûmatê ke ez zanim gelek xelk yanî wext dibêje alîkî de yê em pê nemiqnenin van vê ihsaakê çêdibin dibê ji bo eskeriyê yê. Ê me em bi hêvî nin ke ew li vegerekê ji xwe re bikin û û ew encûmana xwecehî a encûmana meclîsa kurdî bi hev re rûnên û bikin biryarkê ji ber ku xelk û xort nemayî kes li Amûdê nemane ji vê van ve qeraratê wan derdikevin hin ê bi Kurdistanê be ê bi Tirkî be ê bi Ewropa be em bi hêvî nê ji xwe re lêvegerekê vekin ji vê bi nisbet ji vî mewdûî re. Yekî bi xwe nexwaze here ji ber xwe be nebe esker û nebe zehmet e yanî tu bi zorê yekî bibe. Ez bi vêya fêm dikim. Belê hûn wek encûmen û niha di vê demê de çi bikin kak Mihemed? Wek encûman em dibêjin bera lêvegerekê ji xwe re bikin. Her du encûmana Meclisa Xerbî Kurdistan û Meclisa Wetenî Kurdî li hev cardî rûnên û li ser nuqata bitefiqin. Ana em di wedekî heric de ne, em di wedekî êrîşê DAIŞ û ev komê çekdar li dora me û li dora Kobanê û li Kurdistanê. Ê me ez di wan dimînim ecêmayî bi rastî. Yanî gerek lêvegerekê ji xwe re bikin bi çi hawî be. Yanî zanê wan, siyasetmedarê wan ema dibêjin ev biryar ji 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 îdara me yî kantonê yî û divê here serî. Em naxwazin em bikên yanî rêk girtî. Em dixwazin em li ser hususna em bitefiqin. Belê. Kak Mihemed yanî ev malbatê ku niha çûne cem wan û nav tomar kirina. Yanî biraya te wek hûn li bajarê Amûdê ne û rewşê jî dişopînin. Ew xort di malê xwe de dimînin, ji malê xwe derdikevin, koçber dibin. Yanî rewşa we xortan çawa ye niha? Ez wek ji te dibêjim xwişka min, yewmiyen her roj, her roj ke ji Amûdê dernakeve zêdî 10, 15 xorta derdikeve. Belê. Ji Amûdê derdikeve. Îca ki diri Tirkî, diri Ewropa, diri. Elmuhim ji Amûdê derkeve ditirsin ser zarokê xwe. Belê. Yanî niha dikare ji me re bêje hejmara xortan nêzîkî çiqasî? Dikare bêje ji sedî çiqas di Amûdê de maye xortê gencî ku kar dikin, çalakiyê wan hene? Baş e. Xortê encûmanê zêdî 200 kesî ez wek serokê encûmanê navê wan li ba min bûn. Belê. Yanî ana em nizanin yanî ji van belkî 50 mabin ya nemabin. 50 ji sedî mebesta te? Ji 200 ji 200 xortî. Belê. Niha yanî xortê ku kar dikirin ew xortê çalakvan yanî yanî heta em bêjin berî demekê û niha dikare bêjê çalakiyê wan ji em bêjin sala çûyî berî wê wekî niha bûn yan rawestehane? Xwişka min, çalakiyên wan ji ber dexta esayîşa bi rastî ser wan heye û carê ji me re yanî em naxwazin em wek em bigirin rê, em tim takî di navbêna xwe wan dihêlin, em bê belkî lêvegerekê ji xwe re çêkin yanî astengiya çêdikin aliyê di. Belê. Belê gelek spas ji bo Mihemed Şwêş Serokê Encûmena Xwecihî li bajarê Amûdê. Ji Amûdê tu me re bûyî gelek spas ji bo beşdariya te.